Roj baş careke din hemî guhdarên me Dirya FMê re 103.5 her wisa temaşevanên me Dirya Rûpela me re bûye re Erebî. Em berdewam dikin xelekê xwe ya kulava sibehê beşê çîroka Kurda serkeftî. Lê gel me ye Abdullah ji Denîmarkê roj baş. Roj baş. Baş e deng baş tê te bawerim? Erê deng baş. Abdullah ji bo guhdar û temaşevanên bûyerê fêm bêhtir jî we nas bikin bi kurtasiyên xwe bidin naskirin. Navê min Abdullah ye ji Qamişlo me ji Enteriyê me. Belê. Belê ez li Denîmarkê me niha û 25 salî me. Ji kengî ve hûn derketine Denîmarkê ji biçûkaniya xwe ve yan jî dema hûn ciwan bû we berê xwe da Denîmarkê kîja salê bû hûn derketin? Em 2015 14 hatine vê dê Denîmark. Ji teqrîben piştî herba Sûrî çêbû em derketine Libnanê û eşî dûr em ji Libnanê hatine Denîmarkê û erê. Baş e. Xwendina xwe hemî te li Denîmarkê qedandiye na xwe? Naa. Heya sefê şeşa min li Sûrî xwend. Belê. Em çûna Libnanê jî me xwend li wê dê jî. Wexta em hatin Denîmark em ziman bilişîn. Pênc heyva me ziman xilas kir min û xwehkê min. Dûr em ketine sefê niha heşta wanekê û em çûna bekalorya me piştî bekalorya çûne camiayê. Baş e. Em behsa xwendina te bikin ya zanîngehê taybet çi beş e em bêhtir ji we nas bikin. Ji xwe beşê endezyariya komputer ya hendeset komputer e hasûb e. Em bêhtir nas bikin kîja pisporî yan kîja îxtîsas e û çima te xwest vî beşî bixwînî. Erê hendeset komputer e îxtîsas hendeset bermeciyat e dibêje. Belê. Çima em xwest ev nakê ji piçûçkanî ve kêfan jî dişire dihat hej komputer dikir. Ewla em komputer dît min dixwest nas kim çilo dişixulê. Ser rûniştim û belê şîm vêca. Komputera me li Sûrî hebû ya apanên bû xalanên bûn hiştin ez tenê ser rûnim. Vêca piştî me hatine vê dê min dîtin û xwendin vir sehla. Ziman tenê biçekî nahêlin meselem ziman biçekî zehmet ye li vê dê. Wekî dî xwendina vir seheltir e ji ya Sûrî. Û vêca me xwend û û me xelas kir. Baş e, kengî hûn derçûn yan jî hûn xericîn navê zanîngehê ev zanîngeh jî li Denîmarkê bi xwe ye gelo? Belê, me berî dê sibûa me xelas kir û înşallah vamê kemilên xwendinê weke dibêjin xwendin nasekinê. Erê, berî dayê vam berî dê sibûa em xericîn û Xwendina wê çar sal in yan çawa ye? Bêhtir li ser çi ye? Yani naveroka em nas bikin jî işte salên wê emelî nazarî heye gelo? Xwendina vê dê ya me birî îxtîsas bermeciyat sê sal in. Vêca ewa jî bekalorya jê lazim e. Bekalorya vê dê zehmet bû çekî lano bi zimanê Danimarkî ye. Zimanê Danimarkî jî zehmettir e ji va bajarê dorê vê dê Elmanî û êdî. Vêca xwendin weke min gotiye nû gelekî vê dê sehl e xwendina vê dê. Tu zîrekî ne di beşê xwe yê di warê komputer de taybet. Pileyên te çiqas bûn dema tu xericî? Berî di berî du heftiyan te got tu xericî. We bawername yan jî we şade xwestin din? Erê, pilên yanî elemet in. Rast e? Belê. Belê. Elemetê min weke dibêjî 80 bilmiyê bû. Nav elematê baş bûn. Yani 80 bilmiyê menakê 80 bilmiyê bes meşruê min texerruc elema kamil tê danî. Ewnakê jî meşruê texerrucê lazima min reportek danî ba 50 sefhî ser meşruê min. Ser çi bû? Te çi hilbijartibû? Meşruê min ez şirketekê de bûm. Min ji wara bernamecek çêkir. Ew niha ew şirket rafaetê wê hebûn. Ser wan rafa hesasat hebûn. Ev ev rafa li gelek dewleta bûn. Ev hesasat ê hewayê bûn. Ne rafaet dirêj in. Vêca dixwestin daymen ev. Data werna cemwa xuya kin. Login system ji war çêkir. Security lazima gelekî mehmî bena. Ji war login system çêkir û security ji war zabitan û ev data hatin ji war û min data analîsya kir û got di ti datayek ne mezbût werin wek alarmê cema derkeve û ev rafaa dikun heway hewa qewîne li wê dê rafayê dadixin bêja. Meşrû'ê me bina kê bû. Baş e. Kesên dîtir ciwanên Kurd hebûn ku vê vê beşê li gel te dixwînin, kesên hebûn te wan nas dikir? Di duê Kurd hebûn, yek ji Hesekê bû û êdî ji Qamişlo bû. Me her sêka me xilas kir bi hevdû re û me înşallah her sê bi hevdû re jî kemilên daim bi hev re bûn, me alî hevdû dikir. Çi tiştê hebûn me digote hevdû ji bo ku em bi hevdû re xilas bikin. Lê nû cihê ku em tê de bûn weke bêjê international camak international bû îca ecnebî cema hebûn, Denmarkî hebûn. Me bi Denmarkî dixwend vêca me dixwest alî hevdû bikin vêca me bi hevdû re jî xilas kir. Belê. Xwendina we piştî wê berdewamî yan jî dema hûn bikemilînin wê master bi ez bawer im li wê derê. Xwendina bilind. Salek û nîv. Belê. Li gor pileyên te, li gor elematê te master de dikare bi dest bixîne. Yani ji te derdikeve. Belişî me jî ez belişî me niha vê îsbu'a çûyî ez ca de belişîm jî min tê îstîreha nexwest. Hemû kes xilas kim leno weke dibêje çiqa yek zû xilas kê yek ji bo ku takevê belşê bişuxulê xwendina xwe de çiqa yek zû bişuxulê qenctira ceme li en xebra lazim çiqa xebra bêkî hewê qenca. Te niha dest bi master kirî yanî? Erê. Baş e. Ew jî eynî zanîngehê li zanîngeha te lê xwendî yan zanîngehek dîtir e? Nefsa cam nefsa camiayekê ew nakê diqedimê û yek dikemilê nikarê. Ji ber ji bo lom zû belişîn pê loma nefsa camiaya. Baş e. Abdullah min bipirsin di ber karê xwe re yan jî di ber xwendina xwe re te mijûlî ti karî dibe? Di warê xwendina xwe de, di warê teknolojiya taybet de te li gel ti kesî kar dike? Min ji ber bawer im li wê derê tê xwestin ku hem jî mero kar bike. Li vê dê cem me ku xwendinê dibelişin medrese bêjê kiyên xwendina te karê te ya full time a. Belê. Dikarî bê berde bi şixule şixulekî sivik û ku dikarî bê jî dikarî bê neşixulî jî lan û vê dê hikûmet aliyekî dike piçekî nû talibî. Min xwe min karekî sivik dikir berê metam çû metamê min karna meselen tiştine wilo bê pere bin jî meselen çûme ji xwe re şirketê min xibret stand. Min ji wan re tiştê wilo meşariyan min biçûk çê dikir. Min dixwest nas kirim û bîeta şixul çawa ye. Vêca min weke dibêjî tiştine sivik dikir. Ew kompaniye çi bû em nas bikin? Kompaniyek di warê teknolojiya de bû? Fermî bû resmî bû yanî li Denîmark? Min niha ez li ber xwe nexwe de çûma ji xwe re metamê dişixulim. Belê. Bes wexta ku çûma şirketê min erê teknolojiya mesela şirketa ku min ji we re meşrû'ê texerûcî çêkir. Ew şirket ji we re meselen weke dibêjê IT solution çêdike ji xêr şirketa re. Mesela em bêjin ev ev radyo ji xwe re dixwazê mewqeyekî çêke, dixwazê sîstemekî ji software ji radyo re çêke. Wê were cem şirketê, şirketê ji wan re planekê çêke wê bêje belê şê meşarî'ê teknolojî ji wan çêke. Belê. Baş e. Belê. Ev Wekî din tu mijûlî tu karekî din nabe. Behremendî yan mewhîbak dîtir li cem te hebe tu li ser kar dike. Ez kar ti karê dî nîn illa meselan ku mirovê me tiştên ji wan lazim bin ez ji wan çê dikim ziman terceme lazim bê ez çê dikim ber ku ez zanim çar ziman e ez alî wa tişta ditercimênim û wekî dî ez şixul wilo şixulekî sivik e adî. Ew çar ziman ji xwe helbet e Kurdî, Erebî, Îngilîzî barim û Denîmarkî ye. Erê, zimanê mî. Zimanê herê giran ê kurmancî ye. Xwezî ev tişt ser şixulî me bêhtir zimanê kurmancî gelekî muhim e. Belê. Helbet ji dema biçûkanî ve bin ku ji welat derketin ev jî bandorê dike helbet. Çawa? Min got helbet ji biçûkanî ve tu derketiye ji ber vê yekê tesîra ziman wê hebe. Erê, rast e tişt bes dîsa jî ê gotê vê dixwînê ser zimanê cihê golê direkizîne gelekî û zimanê kurmancî ji bîr dike. Niha hedefê min û ez bigime cihekî û ez weke te biştalim kurmanciya min, kurdiya min qewîn bê. İnşallah. İnşallah ser şixulim. Belê. Abdullah ji xwe li gorî vê pêvajoya te ji ber ku tu biçûkanî ve jî yanî derketiye dervî welat. Zehmetî helbet hebûn, bêhtir ew astengiyê dihatin pêşiya te zehmetiyê te dîtin çi bû? Ji xêra ziman zehmetî bûn. Ê gotê vê dê gelek tişt jêr ve dibin derî tiştekî narekizênî ev zehmetî bûn. Ê got meselen şûşkanî ve ti wek dibêjê ti hîwayê cemê nebê gotê vê dê ser tiştekî birekizênê û ser bixwênê wê gelekî tê de qenc bê li vê dê û ku vegirê welat karê alî welat jî kê vê tiştî erê got her mirov vê gotê vê dê lazima ji xwe re naskê rewka rêkê ji xwe re dênê ber go gorê nedênê wê rê gelek vir vebinê hûn dabê ev e tiştê zehmetî bû. Eger ez pirsim şîretek te ji bo ciwan keçên ku li wê derê ne yan jî yê ku difikirin dihizirin ku li dervayî welat bimînin tu çi kare şîretê diriya vê ezmûneya xwe ya diriya vê tecrîba xwe de dikare çi şîretê bike? Dê tişt cem hene. Ya welî ez nabêjim meselen her bixwênin xwendin muhim e. Ev tişt her kes zanê. Ê ku xwazî bixwênê wê xwênê, ê ku naxwazî bêjî ew jî weke ji xwe re bêjî ji xwe re dixwênê. Tiştekî muhim heye li vê dê, wek min gotî ziman karî be meselen zimanê kurmancî jî ber xwendina xwe de wilo hêdî hêdî bixwênê. Ev tişt muhim e. Em naxwazin zimanekî ecnebî biştexilin, em biştexalîna ecnebî bixwîne nav zimanê kurmancî de. Ya di dûa ez dixwazim bêjim û em gihana wextekî teknolojiya gelek pêşiya me ketiye. Her ji xwe bin ev tişt teknolojiya xasatan ev AI derketiye. Gelek înformasyona fabrîk dike yanî tiştine nemezbût dibêjê ser sosyal medya. Her ji xwe hebin dibêje û meselen deng heye û ziman deng û sûret û ev tişt hemû têne febrekandin. Oge dibêje û ku xwendin hebê ev tişt yek nas dike û rast e wela xelet e. Xwendin alî yekî dike. Dibêjim û ehmal nekin teknolojiya. Oge ku alî we dike karê ji we re meşakila jî bênê. Erê. Ser teknolojiya bixwînin jî. Belê. Gelek spas ji bo te Abdallah ji bajarê Qamişlo ji Tara Enteriyê ku niha gihîştiye asta masterê di warê endezyariya komputer de di warê zanyarî û datayan de dixwîne. Di dawiyê de dixwaze tiştekî zêde bike, gotinek te hebe, te behsa gavê xwe yê bê yan meşariya xwe yê bê bike. Tiştek cem nîne, ez dixwazim silav û rêz ji her kesê ku binekê guhdar dike bişênim û inşallah em vegerin welatê xwe û va şehadê ku em teebîne serê em li wir bişuxulin û alî welatê xwe bikin. Erê û silav û rêz ji we hemû karim. Gelekî spas. Bimîne di nav xêr û xweşiyê de guhdar û temaşevanên me. Helbet em ê berdewam bikin lê piştî vê navbera kurt.